Şehîdên Şengalê û nexweşxana Şengalê ya gundê Sêkîne em deqekê rêz digirin. Şehîd rêberên tekoşîna me ne. Wek tê zanîn dijminê dagîrker dewleta Tirk û desthilatiya AKP MHP yêdî hember çi nirxan çi tiştê gelê Kurd tehmila wan nemaye. Bi hemî quwet, hêz û quwetê xwe li hember hemî destkeftî gelê Kurd û gelê Rojhelata Navîn hemî quwetê xwe yê xistiye dewrê ji bo çawa gel hereketa azadî gelê Kurd tune bike. Ev her çar parçeyê Kurdistanê li Başûr, Bakur, Rojava li Rojhelat kî derê û li derveyî Kurdistanê kî derê dinyayê tiştekî bi navê Kurd û Kurdistanê hebît hemî quwetê xwe hewl diden ka çawa tune bikin, çawa îmha bikin. Her ku diçe li beramberî vê, beramberî gelê Kurd, beramberî Rêber Apo, hereketa Rêber Apo, beramberî şervanên azadiyê nikarin hedef û amancê xwe bibene serî. Beramberî êrîş û êrîşê wan yê hovane berxwedanekî bê hempa heye û hemî quwetê xwe tên derheq nayên serî rêbazê cuda cuda yê dervey pîvan û ehlaqên mirovaniyê diden. Kîmyayê bi kar tînin. Ruxmê wê jî Qêma wan bi wê jî nayê. Miriyên me, şehîdên me çind goristanê dertêxin. Vê jî qîma wê nayê. Diçin tiştekî derve mirovayê. Nexweşxane. Di nexweşxanê de her însan tê de ne. Yanî eger dijminê mirovî jî bî dema birîndar bî erkekên Tenduristvanan heye, dijminê wî bî jî wê derman bike, wê erkê xwe yê mirovayî pêkînî. Ema li beramberî nexweş û birîndarê gelê Kurd û gelê Êzidî, gelê Asûr Suryan, gelê Ereb, Faris, gelê Rojhelata Navîn kî bît ev ê ku azadîxwaz yê ku Azadî wek heviyê dixwazin ne gur berjewendiyê dagirkeran bin, li beramberî nexweş û birîndar û miriyêtan jî tehmila dijminê dagirkerê faşîst nemaye. Ji bo vê em van êrişêtan yên hovane rûreş û şermizar dikin û bangewaziya me ji bo hemî gelê Kurd û gelê cîhanê û dewleta Iraqê ji ber ku pêş çavê tan Mistefa Kazimî bi xwe hate wêrê rojê ku ew li wêrê de ev êrişe ne çêbûn. Hemî hevkarê vê êrişê ne. Bangewaziya me ji bo hemiyan heye serî de yê ku desthilat yê ku dibêjin em mafê mirovan diparêzîn. Ma heta kî derê zulm Heta kî derê ev zulma wê berdewam bît û her kes wê li beramberî wê bêdeng bimînît. Û carek dî ji bo hemû tenduristvanên cîhanê û însanên pêşverû, însanên azadîxwaz bangewaziya me li bo hemiyan ew e li hember vê her kes helwestê xwe bideynît.